Belê guhdarê Hêvî FM siba we bixêr. Em ê îro di koşeya Last Post de li ser hilbijartinê ku li Tirkî çêbûn, hilbijartinê birleman biaxivin û hin postê ku li ser encamên va hilbijartine hatin em ê hineka ji we şîrove kin û ji we re pêşkêş bikin. Posta pêşî bi rastî posta Mesûd Eko e. Ew ê ku dibêje bi rastî divê em dûrî hestê xwe bikevin û em va têkçûna HDP'ê û kêmbûna dengê wê û endamê wê di berlemanê de divê em vegerêne çend sedeman. Sedema pêşî dibê gelekî endamê HDP'ê bi rastî gelekî kêmayî tanîna aliyê AKP'ê yê Edalê û Tenmiyê. Gelekî ew kêm didîtin yanî timî ew didîtin kes ne nezan û ne tiştek in û xwe li ser ware didîtin ev tişt dihêşt ku ew gelekî xwe bibînin tiştekî gelekî mezin û qîmetê nedine întîxabata û hinekî bi hesanî herine întîxabata. Ya didoa sedema didoa ku dibêjê dibêjê ew kesê serokatiya HDP'ê dikin bi rastî Hinek têgihiştina siyasî ji we re divê û hinek zanebûna siyasî bêhtir ji we re divê ji ber ku bi rastî yê AKP'ê hinekî jîrtir bûn di vê hilbijartinê dua de. Sedema siye dibêje ku tevayiya programê HDP'ê û gotinê we û her tiştê ku dikirin di diayetê xwe de bi rastî li ser kesekî bûn ew kesê Erdogan û bi rastî gerek newlo bene gerek li ser siyaseta AKP'ê bi tevayî bene siyaseta Tirkiyeyê bi tevayî bene gerek ne ser wî kesî bene ji ber ku gava tu dikevê hilbijartina de divê tu Şerê programekê bikê, şerê bernameceke întîxabî bikê. Tê ne şerê kesekî dikê. Ew kesê ha ji ber ku di partiya xwe de ne tiştekî gelekî mezin karê bikê gava partî tev de ne alîkar bê pê re. Ji ber wilo divê gerek program û diayetê me û gotinê me û çitê me timî li ser programa bin ne li ser kesa bin. Sedemê çare ku Mesûd Eko dibêje di postê xwe de li ser hilbijartinê ku li Tirkiyê çêbûniye berleman, dibêje sedema têkçûna HDP'ê jî ew e ku hinekî ne serbixwe ye û serokatiya wê ne serbixwe ye û nikarê va demê ha de di va demê ha de biryarên rast bistênê ji ber wilo jî kesê ku Kesê Kurd ku çûyî hilbijartina ew hinekî weka îqabekê danewe û taliya di dawiya vê postî de dibêje gerek em gava em tiştekî şîrove bikin em ne weke behsiya şîrove bikin û em timî têkçûnê xwe nekine pêşveçûn û nekine întîsarat ji xwe re. Belê guhdarê me postê me yê duayê Zagros Osman e nivîskar ew jî ji Kurdê Rojavayê Kurdistanê ye. Ew dibêje kesekî ji Rojavayê Kurdistanê Gotina xwe gotiye û dibêje ez gelekî aciz im ji ser va encamê întîxabata yê ku li Kurdistana Tirkiyê çêbûn yê li Bakurî Kurdistanê çêbûn. Û ew dibêje ew kesê ku ji Rojavayê Kurdistanê dibêje gerek wa Kurdê Tirkî em teva bavêjine ji dervî Bakurê Kurdistanê ji ber ku nedane HDP'ê. Li vê de Zagros Osman dibêje gelo Ev kesê ku urf û adetê întîxabata zanê çima vê gotinê dibêjî? Gelo timî divê em barê xwe bavêjin ser milet û ew kes zanê ku di întîxabata de timî milet yê rast e, ne partî yê rast in. Gerek çi bê gerek em vê gotinê nebêjin ji ber ku milet timî li programê partiya dimeyzênê û li karê wa dinerê gava bibînê ev partiye ha wek daxwazê min û armancê min û hêviyê min a kê ez dengê xwe nadimê de û miletê Kurd li Bakurê Kurdistanê wî jî ev tiştê ha kiriye. Ji ber wilo çênabê ez bêjim ez ê milyonek însan Ji Bakurê Kurdistanê avêjim û ji ber ku hdp wek encamên hilbijartinê berê nanîne. Ji ber ku gerek li vê dê ne milet. Li xwe vegerê gerek li vê dê HDP'ê li xwe vegerê bê çime ev tiştê he bûye û bi rastî gerek vegerê li aqilê xwe û HDP'ê û vegerê li partiya xwe bê ka çi tiştê nebaş min kirine û bi rastî bêjê nû kêmeyê min ev bûn ev bûn û hinekî dûrî va kêmeya di Carê werê de bikê. Postê siya ewa yê Hisên Cimo ew dibêjê ev hilbijartinê bi rastî gelek gul û tirs û bendewarî tê de hebû û ji teveya partiyên ku beşdarî va hilbijartina bûn. Û ew dibêje em pîrozbahiya partiya HDP'ê dikin ji ber ku wê sînorê diha derbas kir û derbasî berleman bû û dibêje em pîrozbahiya Davutoglu jî dikin lê em dibêjine Erdogan bi rastî ti ji bo careke dî hard luck yanî jê re dibêje. Ji ber ew dibêje çima ez vî tiştî dibêjim ji ber ku ev Hilbijartinên ku hatin kirin bi rastî ne ji bo berleman bû û ne ji bo hikûmetekê ava bike Erdogan bi tena xwe û partiya akp bi tena xwe hikûmetekê ava bike ji ber ku ew ji ber nîzama rîasî ya ku dixwest ku gelek selahiyata daxiyê de bi rastî ew ji ber wilo Erdogan ev hilbijartinê ha careke dî dubare kirin û nexwest ku hikûmetek di hilbijartinê dî de çêbibin ji ber wilo Bi rastî gelek tişt di di va hilbijartina û dema berî hilbijartina de çêbû wek ew nexweşiyên ewlekariyê bi rastî gelek teqîn çêbûn, gelek şer çêbûn, gelek kes hatine kuştin. Tevlî tevayiya sûka jî mane rawestiyayê yanî û gelek misalhê xelkê rawestiyan û me dît bê çawa Di dezgehê ragihandinê hatine girtin û gelek tiştê halo kirin bi Erdogan û ji bo tev de ji bo çi ji bo ew karibê hinekî denga bibê ji bo ew rejîma rîasî û nîzama rîasî bi rastî ew bikê nîzamek ku gelek selahiyatê wê hebin. Ji ber wilo ew dibêje em pîrozbahiya HDP'ê dikin, em pîrozbahiya Oxlo dikin yê serokê AKP'ê lê em dibêjine Erdogan heta careke dî. Belê guhdarê me postekî gilkî biçûçik di dawî de Luqman Yûsif dibêje bi rastî ez dibêjim Kurdê Rojavayê Kurdistanê Kurdê Sûriyeyê ev hilbijartinê ku li Tirkiyeyê çêbûn û encamên ku HDP anîn bi rastî bêhtir li bendî wa bû ji Kurdê Tirkiyeyê. Belê guhdarê me em gihane dawiya koşeya Last Post û dibên di xêr û xweşiyê de.